Aşikî û zanayî tovê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin Medya û key Misrevîn, Dînîman û Fadîman her niştiman. Dînîman û Fadîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran, Va bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan. Va bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Temaşevan û bînerên hêja dema we xêr bi hûn li kû derê bin. Em û hûn xeleka 48an ji programa me ya wêjeyî helbest û huner li ser ekranê Gul TV îro salek di ser derbasbûna damizrandina Gul TV û programê helbest û hunerê de îro yê. Mêvanê xelekê grûpek ji rêzdar û helbestvan û hunermendên me ne. Hêvîdar in demek xweş û geş têxin dilê we tev dadi. Şevbihêrek xweş em bi hev re biborînin. Em ê yek yek rêzdaran derbas bikin. Rêz û silav mamoste Erdeşêr Xelo tu ser sera û ser çava hatî programê helbest û hunerê bi boneya sersaliya wê. Ser çava tu hatî. Rêz û silav êvara we tev da bi xêr. Rastî ez gelekî kêfxweş im ez îro tev li vê weşanê bûme. Bi boneya sal sala vî programê te yê bi nefş û bi xweş û rastî ez pir jê hez dikim. Cihê yanî şanaziyê ji min re got ez jî insanek bim hazir bibim li nav li nav hevala tev da alîkariya we bikim. Rastî jî cihê şanaziyek mezin e û pîrozbahiyek mezin jî ez diyarî we dikim û înşallah serkeftin ji ji we re ji we dixwazim serkeftinê. Ji bo sala bê jî înşallah tiştî baştir, mezintir, xweştir, geştir jî em karibin tev de pêk bînin. Ew tiştê sala çû, sala berî wê çû em karibin îstîfade ji wan tişta bikin. Tiştê xweş em mestir bikin, tiştê şaşî û kêmayî em têr derbas nebin. Rêz silav ji te re ji temaşevanên tev de. Spas ser çava tu hatî. Rêz û silav. Mamoste Ejder tu bi xêrê hatî programa helbest û hunerê bone salvegera wê yî yan guherandina salekê di ser programê helbest û hunerê de yî di Gul TV de em xêrhatina te dikin ser sera û ser çavan. Ez jî xêrdariya we dikim. û vê programa wî a xweş û geş û bi rastî cihê şehnaziyê ye ku karekî wilo pîroz te dike ji bo wêjeya kurdî resen ya petî. Rêz û silav ji te û temaşevanê Gul TV bi giştî û mêvanê hazir mamostê me yî hêja û delal Erdeşêr Xilo. Spas. Serçavat hatî. Sax be, spasdar im. Mamoste Es'ed Bavê Talas tu ser sera û ser çava hatî programa Helbest û Hunerê xeleka 48 boneya salvegera wê an borandina salekê ser vî programî re xêrhatina we tev da dikin ser sera û ser çava mamoste Es'ed. Gelek spas ji bo vê pêşkêşkirina te, gelek spas ji bo te û mêvanê te û hemû temaşevanê ku îro li me temaşe dikin. Ez destpêkê pîrozbahiya Gul TV dikim bo sal vegera wê yî, sala salek ser derbas bûye. Bi rastî gelek spas ji we dikim. Ez jî gelkî kêfxweş bûm ku ez beşdar bûm di bernameyekê bi te re û ez gelkî kêfxweş bûm ku hevalên nû me ji xwe re bi rastî têkilî bi hev çêkirin bi xêra vê programê delal. Ez bi hêvî me ev ev çalakiyê pîroz bi ser kevin êg ne diyar tê wan diyar bike ji niv re em li wan bigerin êg yanî têkiliyê wan kêm bin hinek jê teb'ê wan in ne naxwazin yani divê mere li wan bigerin ew nagerin xê. Ew ji teb'eke teb'an ne ji kêmanî teb'e Xwedê Teala wilo dayê wan em bi hêvî ne em li wan bigerin em ê veşartî em wan derxin em berhemê wan bînin em xwe ji nêzîk wan nas bikin. Wek mamoste jî got çi kêmasî hebe mere karibe çaksaz bike mere ser derbas bibe mere karibe xwe pêşxe çand û hunera kurdî bi rastî dijmin şerê me pê dikin dibêjin hûn nihin hûn mêvan in tişkî we tune zimanê we divê ev erk li ser stûbareke li ser erkê me hemî çalakvana çi nîviskar be çi wekar be çi dengbêj be çi çi dîroknas be divê hemû ji layê xwe kar bikin em xwe bi vê jiyanê bidin naskirin bi vê dinyayê xwe bidin naskirin em miletek hene kevnetore kultorê me heye zimanê me heye helbesta me heye em ser cîwarê xwe ne em ne hov in em aştîxwaz in em gulfiroş in Ew ew tiştê ser me hatî gotin em karin wê qeşmûşkê gişî rajin û em gav bi gav dest pê bikin û înşellah pêşerojeke xweş û geş li pêşa miletê me hemiya be û gelek spas. Dest xweş, dest xweş. Dubare bi xêrhatina we tev da dikim. Mixabin mêvanê me yî çara Salah Bavê Ednan problemek nêtê li cem wî heyî derbas nebû, deng şandibû. Lêborînê em ji temaşevana dixwazin. Bi rastî me pir dixwest bi me re be. Silavê me taybet ji Mihemed bavê Dilo re. Bi rastî wî jî gelekî gelekî muhawele kir tevlî program bi. Ew jî problemek telefona wî hebû. Silavê min jê re. Berî em dest pê bikin rewşek ewarte li bajarê Hesekê heye. Em ê dua ji Rebbê xwe bikin Xwedê wê ji vê tengayê derxe. Bi rastî bajarê Hesekê bajarekî berxwedêr e, bajarekî xweşî nediye. Di di dema nîzamê Be'es de muhafaze bi tevaya xwe windayî bû. Em ketin rewşa nû ji 2011 û vir de ji xerabî û şer û astengiya û navkokiya û çi teqezê li Sûrî çêbûne li Cezîrê di bajarê Hesekê de yî. Tevlî û bajarekî bi rastî bajarekî. Bajarekî tevlihev e, Ereb in, Kurd in, Siryan in, Aşûr in. Bi diyanetê Bisilman in, Îzîdî ne, File ne. Yanî em bi hev re me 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 ev 100 sal em bi hev re ne problemê mezin tune bûn bi rastî. Lê di van dema de pir kul û derd û êş dîtin bi rastî. Lê ev îro sêro Daeş dîsa muhawela qirêj dike lê wek exbar wek nûçeyên digihên me inşallah çareserî jê re di îşev di wê wê kontrol bibe yanî wê bi dawî bibe ev çîroka qirêj. Xwedê Hesekê biparêze, Xwedê ehlê biparêze. Amîn. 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 Hêviya aştî û aramiyê jêr dikin. Amîn. Amîn. Rêz û silav ser çavan hûn hatin. Spas. Pirsek em ê Ser sera û ser çava hûn hatin em ê pirsekê wek salvegera Gul TV em programekî tenê ser diweşînin heftane yê roja şemiyê yê du saet in her ro du mêvan helbestvanek hunermendek Bi rastî proje dema ku me dest pê kir yanî ez ez giham Swêd derfetê nêtê pir xurt e. Kehrebelê heyî. Rewş min karî ez vê vî karî bikim. Pirsek heye. Gelo ev mijarên ev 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 mijarên em em dibêjin li ser vê ekrana Li gor xwe me ji xwe re çêkiriye, me destpêkirina me baş e, sûdeyek wê heye, yan jî em destê xwe bidin ber rê xwe û bende televîzyonê fermî bin, ê em tev dizanin mixabin kesekî perelî ji me televîzyonek serbixwe û azad çênekiriye. Kî çêdikin? Partî çêdikin. Taban heqê wan e, em ne didê tu kesî û em ne didê tu hizbê Partiyê, televîzyonekê, radyekê bilakis em spasiya wan dikin. Lê mixabin yên di wir de peyda dibe hevalê xwe wê derxin ew jî ne yanî guhdanê bi bi wêjeyê nakin. Ne tenê guhdanê bi hevalê xwe dikin yanî dêmek her deh roja helbestvanekî derxin ser ekranê xwe ya hunermendekî wan naskirin din bi alemê na ev tişt tune di televîzyonê me tev da di. Ê exbaran e ji ber rewşa me bi tevayî ew arteyî ye. Rewşek yanî bêtir nûçe ji me re lazim in. Bêtir germayî lazim in. Guhpêdana wêjeyê tund ne ji binî de. Yanî ge em no sifir bidinê belkî sifir eded îcabî be. Îca pirsek em destê xwe bidin ber rûyê xwe baş e û em li hêviya ferecek Xwedê bimînin. Ya jî wek vê projeyê projeyek ne yanî ne gelkî bilind e Facebookê muşarekak me vî programî streamyard kiriye em diwestin problemin hene ana me di hundirê xelekê de lê em ranawestin em diwestin e lê em ranawestin bi rastî pirsin tê kirin yanî û dawî Çi? Bi dû di. Vê bi dû di alîkarî divê bi rastî tenê destek bi tenê çepka naxe. Yanî rojane heftane mijarin hene wek ana mamoste Esad got em yanî sedemê çêkirina vê projeyê me got em ê hevdû nas bikin ev yek. Di riya vê programî re, di riya vê Gul TV re em ê hevdû nas bikin. Ji ber taybet bi wêjeya Kurdî ye. Em ê hewl bidin fêdê li hevdû bikin û fêde bû li hevdû mînak helbestvana di riya programê de helbest dan hunermenda. Hunermenda ji ji hunermendî din re saz kirin, awaz kirin. Projeyînî din tescîl tomarkirin çêbû. Yanî xwe dan ber camêrnî. Taybetmendiya wan di vê mijarî de heye. Posporê vî mijarî ne, edewatê wan hene, gotin ev hunermenda te îro derxist ya ev hunermendê îro bi te re mêvan bû, stranek wê ez ê çap bikim. Yanî mebesta min jê sedema çêbûna wê hinek encam me me di vê salê de wergirtin. Lê ji bo em rast bin bi hev û duristî min ne ji bo vê tenê çêkirî. Yanî ne ev tenê di bala min de ye me ev yanî hew em gihan armancê xwe na. Wek ana hersê anî ziman pêşeroj li pêşiya me yî û inşallah em ê em ê bi alîkarî bi hev re em ê alîkar bin û em ê pêşxin û em ê çêtir bikin. Kar ger ne yanî rawestan tune bû wê pêşkevin. İnşallah. İnşallah. Em ê İnşallah. bên cem mamoste em ê jor dibên xeyo. Ji bo ji bo emrê we Bi rastî me wek standardekê ji xwe re çêkiribû emir. Yani heta navê wan min wilo datanî ê hûn her sê cîlek in. Îca ana cem min xuyayî Esed li jor e. Ez ê wî. Belê. Rêz û silav ser çava mamoste Esed. Spas, gelek spas ser çavê min. Dirêj nekin ji ber em sê ne em çar bûn em bûn sê. Bi kurtahî projeya me Gul TV çêbûna wê ev salek derbas bû. Tu wek helbestvanekî, wek çalakvanekî tu pê re yî projeyên wisa û ji bo çi? Û dubare dubare gelek spas. Ser Gul TV hebe yanî xelek dûdirêj em ê bêjin. Fermo. Baş baş. Dubare ez pîrozbahiyê dikim û gelek spas dîs ji pirsa te re. Bêguman bêguman sûdwergirtina wêna baş e. Gelekî jî baş zanî çima wek te amaje pê kir gelek hunermendê me mafê wan hatin xwarin. Çi helbestvan bin nikarin windayî ne nikarin çap bikin perê wan tune ne ma derfeta wayî a yekemîn çi ye ev weşana ne evana ev ev ne kêmî televîzyonan yanî ev TV ne ev ê ji ber wilo di raya min de Taban ez naxwazim navê navin dijî bêj bezê navê radyekê li Amûdê bêjim radya Arta FM bi rastiyê silavê min ji karmendê wê re jî ew jî ew ê jî bi rastî hunermendin cem me derxistin Qamişlo Dirbêsiyê û Serê Kanê Amid alimê bi wan nehsiya bû dengê wan zelal wek zingil û ser nota lê dixin û hemû tişt bes kesî bi wan nebîstibû di riya wê Di riya wî programêk hevalê mî ezîz û û birayê mî delal bû teban Sefqan ew ew hiner ew hestê xweş ew ew gotinên xweş ew mozîka xweş derket ser rû ser rûyê erdê alemê dî erê tu di ku de bû ev tu di ku de bû Dil cem te jî îro te bêtir te meselen te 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 rêk xweş dîtiye meselen ê helbestê dinivîsîne ê muzîkê ew jî ca te lê zêde kir ewî helbest te te bi rastî te derfetek baş da van xortê nuhatî bi ê kevin bin ê min got derfeta wan tune bû Te derfet ji war çêkir, te ew da nasîn bi vê miletê han re, nû min nevayê ev jî ji filan bajarî va nivîsînê va heye gelek gola me pê nebîstî. Feqîro ew alîkariya te pê re gelkî pîroz bû û ez pê re me û inşallah heya ji me bê em ê piştgir bin jî. Û ez dirêj nakim ji ber ku wek te got. Gelkî spas, gelkî spas, gelkî spas, gelkî spas. Spas ji te re. Me got jor di bavê. Allah de şêr tu Facebookê tu tu danîbû binî. Vaya problem ne ji min ha. Mamoste Ejder ser sera û ser çava hatî. Eynê pirsê. Em destê xwe bidin ber rê xwe ya mijarek projeyek wek Gul TV tu çawa Mijarek wek me got cihê şehnaziyê ye û em spasiya te dikin li ser vê weşana ku te çi tu bi vî karî rabû yanî karekî ne ne hesan e. Tu bi korayî lê binere yanî karekî cihê sûdê ye û cihê rêzê ye û em dixwazin ku tu berdewam bike vî karê xwe. Bi kurtayî em dû dirêj nakin. Gelekî spas, gelekî spas, gelekî spas. Ser çava hat. Spas, ser sera. Mamoste Erdeşêr, rêz û silav. Heman pirs Gul TV salek ser derbas bû. Tu pêre ya an na sedem çima? Fermo. Na ez ez her pêre me. û ez pêre me bi xurtî çi min vê xwestin jî ez wek li gor imkaniyat û derfetê xwe ez pêre me yani. Ji ber ji wê Min wek hunermendekî, wek helbestvanekî, wek nivîskarekî bi rastî ji bo min pencerak mezin e yanî derîkî mezin e. Ronkaya kiş min re. Îro niha deh însan deh hevalê min min temaşe dikin. Ez nabêm sed, deh hevalê min hene, deh însan hene ez wan nas jî nakim li min temaşe dikin. Dengê min wê li dengê min gudarî bikin, wê li helbesta min gudarî bikin, wê li hunera min gudarî bikin, wê min nas bikin. Di vê riya vê vê weşanê re. Ev weşanek pir xweş e. Cihê rêzgirtinê ye û ez wek ereb dibêje qelben we qalîben pê re me û gerek televîzyonê me vê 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 merselê bişopînin ber çavar derbas kin. Tiştê tê dike belkî wek teknîk biçûk e lê lê raman ramyarî gelekî mezin e yanî fikra gelekî mezin e. Tu karib helbestvanekî û hunermendekî bînê bêk tu li benda wî be ya ew li benda te be tu tişkî bidê ya Yani tiştek muqabil jê hebe. Sewaen muqayadak siyasî be, sewaen tu jê re çepka xê ew ser çepka. Ez ji ser çepka naxim. Tu ji min çepka naxê. Rastiye. Ez hunera xwe dibêjim, tu jî tu jî wê hunerê weş şanî xelkê dike. Eger bi dilê insana be wê ji me re bêjin temam baş e. Ne bi dilê wan bijî wê be temam ne baş. Ev ya rastî gelekî baş e. Ez ez dibînim tiştekî gelekî baş e û berdewam be û çi ji min bê xwestin wek însanekî li gor derfet û taqatê xwe ez hazir im. Gelekî spas. Gelekî spas. İnşallah demo ji bo demê bê jî serkeftinê ez jê dixwazim û tiştekî gavek pîroz û erênî ye. Gelekî spas ji we tevdarê. Bi rastî wek we tev da anî ziman bersiva pirsa min wê erênî be. Lê ew erêniyaya tiştina ji me dixwaze îca ez wek wek pirsiyarê vê vê mijarê ez pir diwestim. Hevkarekî me heyî bavê Elen silavê min jê re yî. Em yanî xeleka car caran ta em xelekekî amade dikin bi bawerî em 15 telefona em ê vekin ji 15 helbestvan û hunermendar heta yek xwe vala bikin. Mixabin em tev dizanin ger ger televîzyonek wek ana we amaje pê kir gi televîzyona ba û çepek ji hevdûr bikiran wê li bende ne. Radyek ba li bende ba. Lê mijara me em xizmeta em yanî wextê gi me çêkir me dî em karin vê xizmetê bikin. Bela em xizmetê dikin wek kesayet îca min ne carkê gotî ê min nas dike ger bi pera ji bo pera ba min venedikir rokê. Ji ber ez ne musteed im deh deh telefona vekim weke inu pera didin min. Ne wilo yî. Ebeden ne wilo yî. Gerek gerek ne wilo ba. Bi rastî yanî. Em diwestin lê do wilo wek pêkenokekê di orta min û mamoste Es'ed çêbû. Go westan min go em diwestin lê em nara em em ranawestin. Rast Rastî ha. Yani Hikmaka vaya, hikmeye vaya. Mamosteyê hêja giranê. Ne pêkenoke veya veya. Telefonê xwe bû tibê na. Çima ya wina? Çima na? Yani me va fêm nekir bi rastî. Ez li deriyê te dixim û ez xidmeta te dikim. Çima na? Taban xelekin hene bawerî bi bawerî 15 insana em ê elo wê taban îca ez bi rastî ew rûyê min tune ez elo nakim. Ez nama bi nivîsê nivîsê datînim. Bi rastî xweş e. Yanî em diwestin alîkarî tune. Tune mutlaqen ha. Di camêra sê camêra xwedan ber goxeyo em ê aliya yanî em ê piştgir bin ji bo ji bo mêvana. Nêta wî zîf e, nêta ejder. Wê bê. Lê mixabin wan jî yanî xidmet kir xelekek do ê westiyan, zû westiyan. Yanî ana kulek me tune ji pêvî va em gîhan ana 48 xelek. Wextê em piçkekî ser bisekinin ne henekek ha 48 nih ev ewel xelek dubare dibe mêvan. 47 xelek hinek jê sê û çar jî hatine. 47 derbî didwa 94 mêvan Kurd ser vê ekranê derketine bê ne ez ji wan li çep kaxim ne ew ji min li çep kaxim. Yani ez dibê qey karek me kiriye bê piştgir piştgir tune sıfır nol yani ê piştgirê em dizani kî hûn in. Yani elo hûn tên hew. Yani ev ê ê gelkî piştgirê me ez ne ez ne niktakê dibêjim. Rastî. Amin. Hevalê me gidbê erê weke enu xidmetekê ji mir dike û ez gelekî qedrî dikim. Taban ê dibê na jî silavê min jêr lê ez pirsekê wilo îşaret sifam ji heqê min. Wextê ez şer datînim û tu nayê çima? Yani tu ji vê Gul TV mestir meselen ya tu ji muşahedatê tu dixwazî laykata sed layk û ez ana karim di ana ha mijarek giran germ li Hesekê heye û ez ji ehlê Hesekê û dilê min diêş û ez kuldar im û ez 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 birîndar im. Ez mijarê biqulêbîm ser apoçiya ana muşahedat sîh bin wê bibin hezar fewren. Fewren çima mijarek qirêj mijarek ti sûde jê tune. Yani heta sibê xeyo ez ê bavêjim filan elan û bi dû di çi heyî. Karkî te hebe ser erdê. Em ez wek helbestvan im bi rastî ez kuldarê xidmeta zimanê Kurdî me ez kuldarê xidmeta helbesta Kurdî me ez kuldarê xidmeta wêjeya Kurdî çi huner bi çi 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 giş. Piştgiriya a em bi hêvî ne. Em em ketin sala dudwa piştgirî hebe. Piştgiriya me jî wek me got ne muklif e, pere me navê, em nekên pere ne. İbareten gê me hilbijart ejder merheba ejder nebê na hew ev piştgirî ev e. Ez bê qey negiran. Lê mixabin dîsa ez ê dubare bikim ji ber kula me ev e. Em ê xelekekê heta amade bikin em ji 15, ji deha, ji 12, ji hefta heta yek bê erê. Çima ya? Yani problemek pir mezin e. Em hêvîdar in çareseriyek ji vê jî bê dîtin di riya alîkariyê re. Alîkariya we taban eva ne wek min got ne mijarek firey û ji millet gişî re na taybet bi wêjevanayî bi hunermendayî bi Salah bavê Ednan silavê me jêr hene û me lêborîna wî ji we xwest di weşanê de yî lê problemek wî nêtê hebû derbas nebû xwezî em bi hêvî bûn derbas bin mixabin nikarîbû derbas bin silavê me jêr hene ji vir heta Kurdistanê. Em ê bên em ê piçkî ji vê rewşa Hesekê derkevin em ê her cem mamoste Erdeşêr ji me re. Fermo ji me re tişkî xweş bibêj tu çi dibêjî tu azad î. Rastî ez dîsa dubare dikim êvara we bixêr, êvar baş, rêz silav ji bo hemiya, ji bo hemû temeşevana, ji bo her du mamosteyên birêz mamoste Es'ed, mamoste Ejder. Ez gelekî kêfxweş im ku îro ez jî tev li we bûme, ez karibim yanî çikekî ji wî ewrê tarî hinekî bidim alî, hinek kêfxweşî em têxin dilê xwe de, em hinekî yanî em mutefeil bin yanî piçkek tefaul yanî pêşbînî bin yanî karibin hinek kêfekê têxin dilê temaşevana de. İnşallah. İnşallah. Hêvî ev. Ez ê stranekê ji gotin û awazê xwe bêjim. Ez insanekî wilo ez hebkî ez unsurî bi ji xwe re. Her bijî. Çima va karê te û gerek wilo bî. İnsanê ser xwe nexeyî di kesê re naxeyî. Ebeden. Stran dibê kenê te. Kenê te sazê eşqê yî. Saman û heyva şevê yî de bikene. Her bijî. Xweş. Paris. Mahmud Süleyman Serçavên Rehîm. Kendine kendine saza eşqî Sîwan û heyva şivî Bilbilal ser şavî de bikene Bikene care din negrî Çavên te nayê gurî Ji aqil pêş min bî de bikene De bikene. Musa Ahmed, Serçava Musa Ahmed. Hatna te Hatna te ji hatna cejnê Şekrên nav kaxetî Sîwan û heyva şivî te bikene Bikene bila gul bibarin Dil û mêlak tê tu arin Civakê te tim sarin de bikene De bikene Spas. Ey Xwedê demên Serçava. te û me û Kurda tev dî bike ken û kêf û şahî. İnşallah. Gelkî spas, gelkî spas, gelkî Xwazim spas. mamoste ez xwazim amajeyeke tiştekî bikim ez Fermo. ez niha bi alîkariya diyar diyar kurê min ew jî alîkariya min dike ez silaviyê ji wer dişînim Xwedê û biparêze. pîrozbahiyê jî ew li ekranê dike. Gelekî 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 spas ji te diyar û Xwedê biparêze. Sağ ol. Wî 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 pêşerojek baş û pak bidî. Spas Sağ ji ol, te. spas dikim. Silavê me Spas. jî jê re. İnşallah İnşallah dilê we be ev tiştek me got inşallah ciyekî xweşiyê bi ji we re. Deng xweş. Sağ ol. Em ê her cem Dixwazim yek dijî bêjin kêfa wî. Em ê her cem mamoste Es'ed wa ji Tamam. der çû. Tu xwe rawestîn hinkî. Gelkî Tamam. spas mamoste Erdeşêr. Rêz û silav. Wey ser çava, wey ser Çi amade sera. kirbe em tu azad e û em guhdar in. Fermo. Ez çavê te û temaşemana hemiya maçî dikim. Bêguman wek te got rewşa welat welatê me têşî welatê me da dayika me hemiya yê têşe. Îja bisemê li ber dilê wê bidin. Xuyayî Rast. kesine ber dilê bidin. Ez dibêjim welato menal e. Bihêle ez li ber dilê te bidim. Bihêle ez bînim bîra te. Çendî pêlên dijwar bi ser canê te de hatin. Çendî felek li serê te geriyan lê tu ma. Mîna laçînê fînîq te laşê xwe didawşand û dida hev û keziyê xwe dihûnand û dîlana xwe te berdewam dikir. Welato! Çendî payîzên zuha bi ser te de hatin û pêlên bejna te û pelên bejna te hildiweşiyan lê li deşt û newalê te xwe nih dikirin û kulîlkên te ji nû ve dipişkivîn welato. Payîdar. Û buhara te geştir dibû. Heger çiyayê te pîr biba, heger çiyayê te pîr biba û kenan û kendalên te biçilmisyana, wê şikefta şaneder ji xwe re bikirana raman. Heger darê te hişk bibana, wê darê zeytûnê Efrînê ji xwe re bikiribana raman. Welato, heger Heger bi çavsoriyê qirra te hatiba, wê ana navê te tenê li ser kevirên di bin giran de ba an di nav pirtûkên tozgirtî ba li ser refika bana welato. Lê lê dîrok herdem berê xwe bi te ve dike. Û tu jî berê xwe bi rokê ve dike û rok jî ji te re dibêje mirin jiyaneke nû ye, mirin jiyaneke nû ye. Ev e ber dilê xwe latê xwe de. Her bijî mamoste. Spas. Em yek dibêjin wê em mamoste bê şiro. Dengê nayê dengê mamoste Enes nayê. Yek din bêj fermo. Baş. Bi rastî miletê me jî westiyayî. Û û tim jî heger ew bin ne ew bin em tim gazî êş xwe mester dikin. Û em dilê xwe bi xwe dişewitînin. Em dibêjin kes ha ji we tine milet. Kul û derda bihûnînin. Zawêrê xwe bidêrin li ber bayê rewşa reş. Kes ha ji we tine milet. Bistirin, bistirin hêviyên xwe bi hêsir û giryên xwe û biavêjin ser milê xwe. Kes ha ji we tine milet. Xebat û keda çend sala biyaniya birin di xwe re. Kes hat ji we tine milet. We dorpêç kirin bi xema. We xapandin bi slogana. Û buhabûna dolala li we kirine hesret ta gepa nanê devê we. Kes ha ji we tine milet. Xwîn dirije ji kezeba we. Digirîn hemî. perçên laşê we. Bi ser de Bi ser de we benc dikin bi lîrlîr û daholên xwe. Kezeba yekî di rê bi daholê li ber deriyê wî lê dixin. Lewleyî. Kes ha ji we tine milet hemî lîstikin li dora we. Hemî lîstikin li dora welat diteqînin li ser serê we. Hûn bûne qada ezmûnê bo pîlanên derdora we. Kes ha ji we tine milet. Ta kengî hûn ê wa bin. Av gihiştî bin cilê we. Hûn bi hêza xwe nizanin. Êdî rabin li ser xwe. Kes ha ji we tine milet. Wek Martin ji wer dibêje, heger hûn stûxwar bin, Kes ser pişta we siwar nabin. Heger hûn ne stûxwar bin, kes li ser pişta we siwar nabin. Kes ha ji we tine milet. Hemî bi hev re deyek bin. Bikişînin ji bin nigê wan cilkê sorî reş belek. Êdî hûn ê zanibin te'ma bin zimanê xwe. Kes ha ji we tine milet. Rastiyekî. Mixabin. Gelekî spas. Dest xweş. Dîs mamosteyê me çû em ê em ê hinek kominta bixwînin. Heqê temaşevana jî li me heye. Belkî ejder bê. Em ê hinek kominta bixwînin. Şêrîn Husên her bijî dibêje. Pismamê min Faiz Ebdulmecîd gurzek gul ji werşandinê. Helbestvanê me Kamîran Ehmed Elî ji Hesekê pismamê min e Hecî xêr xweşiyê de bi silavê mişte û ehlê Hesekê gişî re hêviya Aramiyê bi wan dixwazim. Çûna vê qirêjê ser esmanê Hesekê hêviya aramiyê ji wer dikin. Îsa Brahîm tehiyatî li şair el-Amûdî el-Kebîr Ustad Es'ed Enter. Şukran. Gelek spas mamoste Îsa, gelek spas. Mamoste Şiyar Xemgîn silav û rêz cemaet gelkî spas mamoste Şiyar. Salah Mihemed Ebû Ednan hunermendê me hêja mêvanê xelekê bû lê mixabin silavê meşter hene gurzek gul û dil ji werşandî gelkî spas. Helbestvanê me hêja Şefîq Îsa şevbaş hûn her bijîn tu jî her bijî. Xwişka min Muslîme Qasim ji Kurdistanê her bijî her bijî ji te re jî. Ca Talal Eyo ehla bavê diyar gelkî spas. Ser sera ser çava. Xaltiya min ser sera ser çava. Çawa mamoste? Min got xaltiya min e ser sera û ser çava ji we jî. Ser çavam xaletiya me tev dayî. Gelkî spas jê re. Helbestvanê me bavê Hozan ji Qamişla rengîn deng li dinê bi mamoste gelkî spas. Spas. Husên Şemdîn merheba ji we tev da. Merheba ji te re jî. Serçavan. Spas. Serçavan. Lana Qasim her bijî ji wer emî ente û duyûfek gelkî gelkî spas birazî. Serçava. Musa Ehmed دبي هي أول مرة أشاهدكم مباشر أتمنى التكرار ونتمنى نحن أيضا نتمنى ذلك سباس ام هر روجا شمية روجا سبتي ساعة 8 أوروبا دهي كردستاني نهي قامشلو عامودي حسكي همرين معمي الله يطول بعمرك ابو ديار ويخلي لنا هالصوت قال سباس ويخلي لنا اياك. Mamosteyê me Huseyên Xalid dibê germe silav germe silav bo we tevan mamoste gelkî spas. Spas. Dilbirînî Şêxka Allah yehmîk xwarz eda raeh. Gelekî spas. Xalê min e. Gelekî spas ji te wî re. Brahîm Xelo Allah yedîm hesot Erdeşêr. Ser serê min birayê min ew jî. Gelekî spas jê re. Berzan Doktor Berzan Faris êvar baş ji bo bavê rawend û mêvanên te gelekî spas. Sera ser çava mamoste. Hevalê me yê hêja li Kurdistanê dijî Mehmûd Silêman dibê urehîbû bîke ve bi duyûfike el-efadil xisîsan el-Ustad Es'ed Bavê Talaz. Ser çava gelek spas mamoste Silêman. Berzan Faris Doktor dibê ji Hesekê êvar baş mamosta Bavê Talaz. Gelekî Ser çavê min. Ser çavê min doktorê me hêja. Çavê te maç. Hêviya aramiyê em ji we dixwazin doktor. Tam erê wallah erê wallah Xwedê wan parêz. Mamoste Ejder tu bi xêr hatî mamoste Ejder. Nêta te lawaz hema tu hat em ê te zeft bikin. Nêta te pir lawaz mamoste Ejder. Xwedê bes ne bes lawaz e. Ya baş. Qut jî dibe. Baş wa tu hat fermo te çi ji me hazir kirbi fermo. Helbestek bi nav nîşana peydar. Fer, fermo. Evîndariyê netewî ye. Pada ji dest yara ciwan ez serxweş û mestî kirim. Di rûpelê jiyanê de xemgîn û dil hejar kirim. Derdor dûjeh tev bû li min, xembar û bê çare kirim, hejar û ev dilê reben bi dirûmê sêdar kirim. Dilo rabe ji xemsarî evînê ez neyar kirim, hilo rake di ber xwe de vînê ez tewanbar kirim. Ji bo wê dîlbera şêrîn rewa nema bêçar kirim, rewrewk ji ber çava hilê viyanê şêt û lal kirim. Wek min nebû lê cangîr im, perwazî perîşan kirim, neçe kur. Mixabin. Nêta mamoste pir lawaz e. Mamoste Ejder te çi hazir kiribê tu azad e û em guhdar in fermo. Ez Fermo. Pêşî de ez silavê xwe ji bavê Elend re dişînim, mamosteyê me hêja, helbestanê hêja û delal. Ji hemû temaşevana re, her kesê li me temaşe dike, hûn karibin hevpar bikin, muşareke bikin. Bira dengê me bigê geleka yanî baştir e, xweştir e. Hûn jî karin vê qenciyê bikin yanî hûn karin vê alîkariyê bikin. Ev jî problemekê mamoste. Yanî problemekê 24 dinerin gi bişarikîn wê bin sed rahijinê fewre ji rûpela xwe li hedif xin hedif. Yani ji dêvla tu lê bineri wê wê bib sed ji dêvla ana 25 in wek do me me amaje vê meselê kir ê nêta wan zîf dernakeve li cem me yani belkî ana 50 li me temaşe dikin. Wextê bidin wê bibin sed 150 baş. Ew xwe ji me Babê Fermo. Ez ji ber mamoste Ejder heqê xwe baş baş nestend yanî ji ber înterneta wî lawaz e. Ez ê stranekê helbest ji ji gotinî wî bêjim. Baş. Ez pir jê hez dikim ji wê stranê pir pir xweş e yanî pir kêfa min jê tê. Awazê min in û gotinê mamoste Ejder. Fermo. Têxin qeyd û zincîran. Lê min dahêjin binê bîran. Va evîna te di dil de ye. Wek hezkirina kal û pîran. Ger min têxin qeyd û zincîran. Lê min dahêjin binê bîran. Va evîna te di dil de ye. Wek hezkirina kal û pîran. Lê erê şoqê erê canê. Dan biçin keyf û seyranê. Mala tu derya Wanê. Warê me mol cezre botanê. Gernê çîra kewên gohar zelan. Lê merîna her du dilan. Yan jî hebûn yan jî gulan. Ber dengê şal û rûdilan. Ger ev roj gera min û te ye. Lê wek barana bê sûde ye. Rê rengê jînê li cem te ye. Lê derd û dermanê min tu ye. Dest xweş. Dest xweş. Xweş, dest xweş. Deng li dinê bi mamoste Erdeşêr. Helbesta mamoste Ejder bû. Nizanim gelo deng baş, deng baş. Gelekî baş. Gelekî deng li dinê bi. Gelekî baş deng. Gelekî. Gelekî spas. Me Ejder hatî bera û jî Te te helbesta mamoste Ejder got berî her em ê her cem wî yana me stranek din ji te bibihîsta. Tamam bera. Em ê her cem em ê vegerin. Wextê me pir. Gelekî spas, gelekî spas. Fermo. Spas bo mamoste, spas bo mamoste Erdeşêr. Xweş gotiye û spasiya wî dikim û spasiya we û û guhdara bi tevayî dikim. Ciyê gimlê internet çû neçe kurim divînê de li her warî hejar kirim di sarayên dîndaran de bêraz û şaş û kaş kirim hela were cana dila dilê evîndar rakirim war qijleyê her du dila Xeman pê re derman bikim. Sêwî me ji evîna te mehrîbanî dilşad bikim Di razaya gerdûnê de min divê ez li pêş bidim Bi yarê re ne cuda bim evînê pêr hevpar bikim Nifret li diza bibare milet tev tar û bar kirin Şêr razandin di landika rojîn geş bû wêran kirin. Ka netewa tev bû derew, gel tev bi xwe re şaş kirin, şermî ew rameya nerast, xapînokin siwar kirin, netew bar e ne dijwar e, sinc bi warî berhev kirin, neyar ew in rengê kewin yarê xwe bi davan dikin. Mîna sîper bi serbestî nîçîra xwe azad dikin, bi rû nermî rûkî şiştî milet tev tar û mar kirin. Spas. Gelkî spas mamosteyê hêja. Yek din bavê ji ber nêta te ne pir durist e belkî tu herin. Fermo. Yek jî her jî wek ana dîsê veger. Fermo. Yek evîndarî Dîlbera bi xal, navnîşan. Dîlbera bi xal bin gerdenê. Dîlbera bi xal bin gerdenê li ser lêva şêrîn kenê de ji de ji destan pat bi tenê rewan da dil wê bi tenê dilsojî pêv Ji awazê rû geşbîn da min bi sazê di livê de da awazê nazarê şûxê pinazê. Lîlanê tarî di reşê şekir qendê lêv keleşê ji hestan re çiqas xweşê hestiyar im dil pê geşê. Evîn û pirtewa canan. Dil kovanî hestê zanan. Rewş geşbîn e bi ciwanî dam avakin şaristanan. Govendê di şahû sema. Te bibînim bi her deman. Birevînin hemî xeman. Nêrgiza li ber devê çeman. Qumriya zinar û latan ne nêrgiza her welatan. Di xemlê de bedew nazê mehder daye hemî katan. Gul çîçeka her civatan aram neda dil bi patan bilêr. Bi lezgînî gerden giran geran dewran buhar ji zêr û mircan. Ka hela were gulyazê periya di hest û qazê dil cegerê min dixwazê nav baxan de gul hinazê. Spas ji we re. Gelekî spas. Spas. Gelekî spas ba mamoste Ejder. Spas xweş ji we û temaşevana tiştî. Gelekî spas. Mamoste Es'ed em ê bên cem te, te çi amade kiribê fermo. Ez ê hedwa evînî em yek bûyî stran ez ê wê bêjim hema kurt û zerim yek Fermo tu azad î. Dibê li rihê dilê min bide dîlber Awaza jê derîne dîlber Xweş bike jiyana min dîlber Piştî şewata dilê min dîlber. Pirskestîne moralê min dîlber Wer rihê laşêm av bide dîlber Pelê jiyanam pelê jiyanam hij bûne dîlber Bûka jê derîne dîlber Dîlber tu evînî dûlber tu mizgînî Dîlber tu şêrînî. Di demsalek zuha dijîm dîlber Gulê temenêm hişk bûne dîlber Roj bi roj li xwe dişkînim dilber Wer bi hewara rewşa min ve dîlber Geş dibim bi evîna te dîlber Rojê berê li min vegerîn dîlber Tu Xwedê kem nexapîne dîlber Tu qederê li min nebin yek dîlber Tu qederê li min nebin yek dîlber. Na na nabin yek. Evaya Lorensê Amûdê Siray teban ev ciwamêr. Silavê me ji wî jî hene. Sax be, dişte razî be. Dest xweş. Ez ê spas. Taban em wek ê helbestê be, çi ê muzîkê be, ê kezeba me reş kiriye dawen hema em yekîtiya xwe dikin. Ji ber em roj bi roj dûrî hev dirin. Tim bangewaziya me ji wan re ye. Dê wer em dilê hev vekin. Ka çi dozê em li hev dikin? Wer em li hev guhdar bikin, her yek buxçkê xwe vekin. Her yek buxçkê xwe vekin, her tiştî ji hev ronî bikin, girêka li hev asê nekin. Wer em ê li hevdu bicivin, dîrokê vekolî bikin, pirsa giran me jê bikin, bo çi te em bê maf kirin, di bin destê neyar kirin. Wer em ê li xwe vegerin, xalê lawaz çaksaz bikin, çaştiyê xwe bin ax bikin, dergehê dilê xwe vekin, Ji lêborînê şerm nekin, dergehê dilê xwe vekin, ji lêborînê şerm nekin. Wer em ji hev du bipirsin, xebatê ji bo çi dikin, xwîna şêrîn ji bo çi didin, ciwanê xwe qurban dikin, dayikê xwe bi girî vedikin. Wer. Wer em Wer em ji hev du bipirsin. Wer Wer em bi hev re poşman bin. Wer em bi hev re poşman bin. Ne wek Mehmûd û Isman bin. Xwîna bira dirijandin. Dar û zevî dişkenandin. Çi bi ser xistin, pirsê ji wan kin. Her dem ew ê tewanbar bin, ji bilî nifşê goldû wan bin. Wer. Wer nakokiyê xwe ji bîr bikin, birînê xwe derman bikin, dijminê xwe bi armanc bikin, mil bi mil bi hev re şer bikin, sînorê xwe dirist bikin, neqşa welat bi hev saz bikin. Wer. Wer em bi hev ramyar bibin, şehîdê xwe bîner bikin, navê wana bi ronî bikin, wêneyê wan bilind bikin. Wer, wer em bi gulîstanek bin, mîna gula li hev bikin, hilma xwelat xweştir bikin. Wer, wer em hevdu hembêz bikin, helbesta bi hev re awaz bikin, Kurdo mêjê xwe veke, Kurdo mêjê xwe veke, bi Xwedê xaka me yek e, bi Xwedê mafê me yek e, bi Xwedê mafê me yek e. Xwedê mafê me yek e. Her bijî ser mamoste, her bijî. Her bijî. Ji çavê te maçî kim. Kulê me ne, kulê me xilas nabin. Kulê me xilas nabin. Aba Dengê mamoste Enes nayê. Mamoste Enes deng nayê te. Mamoste Enes ka biştexil. Dengê te nayê. Lêborîn min girtibû. Min girtibû. Lêborînê jê dikim. Gelekî spas bavê Talazê hêja xwezî. Em li hev vegeriyaban. Yanî bi erebî dibêjin nuxbe. Ya ev navkokî çima, ev na ev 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 reşiya dil çima, bi kurtî çima em nabin yek? Ew bersiv li cem dizanî çend kesayî mamoste wilo bi bi vekirî û bi zelalî li cem 20 kesayî. Xwediyê bercewendiyanê Mixabin em tev di piştgirê wan in. Mixabin. Wara el kewalîs em piştgiriya wan dikin. Yana em yek in. Di wê baweriyê de li bajarê Hesekê em grûpek bûn, em bira bûn. Yekitiyê nivîskara çêbûn. Heme em hew diçûn cem hevdû, cam vegeriyan ez yek ji kesê min got yaxê hesêbê yekîtî tune, vegerin wek berê. Ê em venegeriyan wek berê. Mixabin. Mixabin yekîtiya em kirin ji hevxistin. Lê bercewendiyê deh kesan e, ne kesayetî deh in. Yanî 4-5 hebin saziyê yekîtiya her yek sê çar pênc insan heft deh bera bercewendiyê wanî taybet tê hene jê pêvî yekin yekin ebeden lê mixabin kî wan dihêli em wan dihêlin wextê ji piş wan veger bere temsîla xwe tenê bike yani wê tezî bimînin mixabin xwezî din biçwa me tev da û xwezî ji kesê me şaş re me bigota tu şaş û tu kêr me nayê çi yani ya mam reîsin ya partîn ya mixabin ji partiya bi gelekî me kwîrtir ajotî û girantir bûyî mixabin. Gelekî spas bavê talazê hêja em ê herin cem mamosteyê xwe hêja Erdeşêr. Fermo. Bi rastî ez ê jî wilo gotinek biçûçik Fermo, fermo, fermo tu azad î. Sağ spas. Ev tiştê ku dibêjin yanî ev meseleyanê tedî her insanek nerînek wî tê de yê. Em jî nerînek min tê de yê ez bi hêvî me ez tê şaş bim. Ez bi hêvî me ez tê şaş bim. Yanî bi rastî wîrbera berê vî yanî mesela em bêjin vî karwanî berê berê wî didi tariyê yanî. Ev rêberê ki îro vî welatî bi rê ve dibin kwîrber in û ev karwan jî berî wî li tariyek reş e mixabin, mixabin yanî. Ez bi hêvî me şaş im. Ez bi hêvî me şaş im. Erê wela mixabin. Çawa bavê sozdar. Ne şaş lê mixabin. Hişyarbûnek pêwîst e giring e ji kê? Eyno ez jî tekûz dikim li ser vê gotina mamoste û awa teva em giş mutefeqin li ser hişyarbûnek ji wan kesê ê nexwe yanî ê gehîna di di welat û di însan de difikire. Ewil di însan difikire dûr di axê difikire. Dûr di çîroka qediyê û maf û nizam çi difikire. Ewil însan tê ewil dereca yekê. Ewana hişyarbûnek hevgirêdanek ji wan lazim e. Ez ji dengê xwe tev ê we dikim. Em em wê hişyarbûnê em wî zingilî lêxin yanî bes. Bera partî zanibin yanî bera serokê partiya zanibin ez pir ciwan dibêjim ez li ku wan dibînim mamoste ez der baş nas dikim. Ez wî me gelek cara bi hevdû nîqaş kirî. Li gelek ciya jî me hevdû dîtiyê. Ez wî caresî ji wan rê dixim ez dibêm emrê we gelekî hindik mayî. Emrê we gelekî hindik mayî li şaria li ce'da em ê kevira bavên we. Nema em îhtîrama we digirin, nema em qedrê we digirin, ne ji bo ku em em bêrêz in ya ji bo ku em bê wêjenê ya ji bo ku em yanî em ji ber ku hûn qedrê xwe nema digirin. Hûn qediyê me hûn qedrê me nema digirin, em jî nema qedrê we digirin. Hûn qedrê qediyê nema digirin, hûn qedrê vî miletî nema digirin û ev milet di ber nigar biriyê ji bo ku hûn nezan in. Nezan in. Di siyasetê de nezan in. Ev rastiyek e. Rokayak e. Em nikarin veşêrin. Em nikarin veşêrin. Lê wela em ser wan dêşin jî. Yanî tevî van şaşiyê wan, tevî van ne şaşî ne. Gelek carna jî dibin, wellahî dibi tomet. Yanî dibi cerîme. Yanî însanê me tê kuştin, welatê me di ber nigar derê. Yanî şaşî tu karis bi serrast bike. Lê cerîme tu nikar serrast. Nema vedigere. Yani yani ev jî ji me tê xwestin yani îlac çi ye? Îlac em hevgirtinekê çêkin hunermend be, festivan be, ew ê wênekêş be, ew ê çûçk be, zarokekî biçûk be, yekî mezin be, jin be, xort be, kî be, keç be. Dixwaze bere hevalên zan partiya şeytana be. Çi partiya wî be, çi rengî wî be, çi şiklê wî be, ji kîjan deverê be. Dixwaze bere ne kurd be jî, bere ereb be, bera bê kêleka xwe bide ame. Ji ber ereb ji tê kuştin. Însanê ereba ji tê kuştin. Însanê Tirkmana ji tê kuştin. Tirk jî tên kuştin. Bes bera ticaret bi xwîna me însana bes. Bes ev çîroka ku wela her yek û wê wê ebakê xwe ku wê şikekê bi serê xwe ya wê timikekê bi ser piyê xwe û wê me wek naxir bera pê xwe di. Her darek welatê me, her bihostek welatê me xwîna însanekî me lê rijiye. Her bihostek. Ebeden. Yanî me xwîn pir rijandî. Îca min zanebûn lê xerç bikin. Ji bo em bikin îca xwe bikin mal wê xwînê. Heyana nebûyî mala xwe û nabî. Bi vî eqlî û bi vê zanebûnê nabi mal. Û her car em ê wek mersela dayko û harpak wê li me bî. Her car wê harpakekî me derkeve wê wê çîrokê gişî beravêtî bike. Her car ha. Wek çîroka Kerkûkê, wek çîroka Efrînê, wek çîroka Serêkaniyê, wek çîroka ez dîrokê vegerînim ez xelas nakim. Ji ber ez van çîroka baş zanim. Ez ji sekretera jî wek sekretera zanim van çîroka ez jî baş zanim. Xwendî yanî. Em vegerînim xelas nabin. Lê îlac. Îlac em şiyarbûnekê di nav xwe çêkin. Na ji mer çênakin mamoste Enes. Kesek na ji mer çênak vê vê hişyariyê. Û kes cirê vê naxe. Kes çira kûyra vê naxe. Seydayê Cegerxwîn dibêje, Divê ji bo avakirina welatekî, ji bo avakirina însanekî divê xwendin nebe, kes naçe pêş. Ebeden. Seyda dibin pir derd û êş. Herdem di bin destê neyar em ê bidin xwîkî û bêş. Rast. Em ê tim bidin vê zerîbê yanî ha xwîkî û bêş. Tac û dewlemendî xwendin e yanî ne findeq e. Ne rêkê te ava bike. Ne tu here nizanim wellahî te pênc seyare dan tengala xwe tu bûyî mesûlek. Te na welat ava nekirî bava. Û tu ne welat ava nakî. Kengî tê welat ava bike tê xwendin. Serçavan Abdulmuheymin Esman serçavan. Eh, em ê Gelek spas. Zanekî bêjin. Bixabin wilo واقع. Simko Botan serçavan. Stran a mamoste Ferec Derwîş e. Rastî mijar Hesekê ye, mijar wellahî Hesekê. Ji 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 hundirê her kesî jî. Bawer bik min ê min ê ji te bixwesta ba te berî min got. Hesekê. Roja te bi xêr bajarê min Roja te bi xêr Hesekê Roja te bi xêr bajarê min Roja te azad Hesekê Hey bajarê min Hey bajarê min Ciyê min alû Giryanê min Hey bajarê min Hey bajarê min Ciyê awazû Stranê min Ciyê hevalû Giryanê min. Tu zengîlî bi olê xwe Tu zengîlî netewê xwe Kolanên te tijî çîrokê me ne Tadayên te hemû tadayên me ne Tadayên te tijî helbestên me ne Tadayên te tijî çîrokên me ne Roja te aram Bajarê me. Dîsa min xerîbiyê kes neye li ber serê min. Fikr û raman Pirî diçim xerîbiyê kes neye li ber serê min. Çav gerînim koşk û dêran. Ez helandim xerîbî. Xweş bû bira dost û heval. Bi hesreta yara delal. Roj min bûne hezar sal. Ez helandim xerîbî. Xweş bû bira dost û heval. Digerînim yara delal. Roj min bûne hezar sal. Ez helandim xerîbî. Dest xweş. Spas, Wey deng spas, dest xweş. li dinê bi mamoste Erdeşêr. Dest Sağ xweş. em hinekî ez tîrên me gotin rastî baş ez ber nekiribûn. Ez silavê xwe ji mamoste Ferec re diçînim û ez dawa lêborînê jî dikim jê re. Lê bi rastî stranek pir xweş im ez ber nekiribû lê hema te dî mijarê anî bîra me. Bi rastî jî Wala min ê bo di bara min de bû danî bû jî. Ez te bixwazim. Xweş dengê te xweş maşallah Ehsan sê Silavê me ji Ferec re hene û Xwedê aramiyê bide bajarê Hesekê. Gelekî spas mamostê hêja û delal. Tu germ bûyî yek din bêj. Ez tê tira. Şervanım bê çek û rextim tiving li millet. Şervanım bê çek û rextim tiving li millet. Serberz ji qoça mezinim ji kela bilindim. Ez xwediyê mafim ji kê bitirsim ji kesî natirsim. Ez xwediyê mafim ji kê bitirsim ji kesî natirsim. Kela bilindim, telok yakı kanım. Kela bilindim, telok yakı kanım. Roja şer û cenga giran ez xweş rêzanim. Ez xwediyê mafim ji kê bitirsim ji kesî natirsim. Ez xwediyê mafim ji kê bitirsim ji kesî natirsim. Dayê bilîrîn, xwişkê bilîrîn. Mizgîn hatî bin, dayê bilîrîn. Xwişkê bilîrîn, dayê bilîrîn. Şoreş giran e lê dayê êzing timî xwîn. Serdarê şehîdan Salimê Şêrîn, Salimê Şêrîn. Serdarê şehîdan Salimê Şêrîn, Salimê Şêrîn. Gelekî spas deng li dinê vê mamosteyê hêja. Mamoste veya ji gotin û awazê min in veya li ser pismamê min. Kurek yanî layê metka min û him dibê layê apê min şehîd ket li Reqa. Ma Xwedê lê be. Hala wan pişta efû bike. Ma Xwedê Ser wî çêkin. Sağ ol. Destê te xweş û sax bin, dengê te li dinê be û Xwedê rehma xwe li wî û li hemû pakrewanan bike. İnşallah amîn. Qey kulê me bi dawî nabin. Mêvanê min î xeleka çûyî ji Kurdê me yî Kazaxistanî bû. Belê. Di nav giftugoyê re got ev şeş carê me em penaber dibin. Rast. Ne asif. Got ev şeş carê min ez penaber dibim. Maşallah. Rastî ez sekinandim. Şeş carê te a te çi ya hûn li Kazaxistanê ne. Got mamoste ez ne bavê min kalkê min. Ev şeş carê min wek Kurd ez tên penaber kirin. Ya min got ez bi rastî wilo di orta di xala de vêna ez ez birim wilo derin pir dûr çima Kurd li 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 dinyayê tevdî penaber in. Yani heta ku ana cê ez lê dijîm ez li Alma Ata min cê şeşayî ez lê rûdinêm tu mafê min tê tune wek Kurd. Got îro îca mijara me got Kazaxistan îro paktir e. Subhanallah. Mamoste Kurd Kurd bi vî aqlî bimînin ji bo siberojê ha ez ne ji bo îro dibêjim. Îro wê derbas be demek derbas dibe bi nan û avê derbas dibe. Lê ji bo siberojê divê em xwe hazir bikin ji 20 fermanê dir re. Em bi vî aqlî bimînin 20 fermanê din ê li pêşiya me ne. Xwedê mixabin aqlê me kevneperesttir dibe, paşketîtir dibe, bêtir bercewendiyê kesayetî tên meşandin û Rebbekî me heyî belkî înşallah Xwedê me ji vê rewşê derxe. Mamosta ez ê vê jî bêjim qisûrê efû bik. A a Reb Xwedê. Xwedê Teala la yughayyiru Allahu bi qewmin Heta yughayyiru ma bi enfusihim. Tamam. Ne îro de yê, ji kevin de yê vêya, ji eyyamê Ad de yê, eyyamê İrem de yê, heya anha û heya musteqbel jî. La yughayyiru Allahu qewmin. Rastî. Ev rastî ke, tu li benda Xwedê mîn Xwedê Teala tiştekî zêdeyî dayî te nake. Ema tu kar ji xwe re biguherî. Dayî, Xwedê dayî bes tu nadixwe. Aha, her tişt dayî me, her tişt ma bes em ji pê van kûîrbera vegerin. Xwediyê xwediyê bercewendiya. Nek em şerê partiya bikin ya em şerê meselen wela ehzaba bikin wela îjan têkevin pêşiya mitfeiyê de û ja çîrokê xwe û şaşiyê xwe û şikestinê xwe têxistiyê me de. Rastî ye. Ne wayê. Ne, ne wayê. Em ronkayakê ji xwe re çêkin û ji ji êwe xwe re em karibin taban. Yani tevî ez dibêm em em karibin. Yani hêvî û veya yani ez bawer dikim belkî an hinek insan em mukdarî dikin divê ev ya adlê min dibêje bes ez newêrim bêjim. Rast. Eyn wilo. Ev rastî. Eyn wilo. Divê em vê çiyariyê çêkin, em vê ronkayê çêkin. Ev ronkayê bi çi yê? Bi xwendinê yê. Çawa? Yani em dibên bi xwendinê tedî wê zarokê xwe mê bişînin bera herin nizanim çi bixwînin za çi bixwînin za çi bixwînin. Divê zarokê me ilûm siyasiyê bixwîne. Divê fîzya û kîmya bixwîne. Divê tişta çêkin bes e. Heya kengê em ê dibin dest em nezanin. Sekreterê me nezanin. Rêberê me nezanin. Nezan wê te bibe kuê mamoste, kwîr wê te bibe kuê. Di nav tu dera. Wê te li kora biqelibîne. Wê te li kora biqelibîne. Ev rastiyekê û divê em çavê xwe jêr vekin, ber çavar derbas kin. Em ba dikin û ba dikin û ba dikin û em strana dibêjin û em helbesta dibêjin û em dîroka dibêjin û em li xwe dixin û em digirîn û em xebera didin. Ev pişfe nef'e nake. Çawa yê nef'e bibe? Zarokê me nifşê mandî. Cîlek cîlek dibê Kurd li ser bisekine. Sewa en hikûmeta Kurd rayeder yanî sewa en hikûmeta Kurdistanê be, sewa en êk îro wa Rojava dest xwe xistine meselen rêveberiya xweser be. Divê van zaroka bi zanebûn bikin nek wan bikin meselen her yek û berra dû alekê di. Em Kurda dixwazin. Ewil em insana dixwazin. Dûr em Kurda dixwazin. Piştrê ja partiya we çi bi mişkile tune yî. Rengê we çi bi ne mişkile yî. Lê ewil insan be û dûr bera Kurd be. Em vana Rast, gerek wilo be. Gerek wilo be. Vana wê welat çêkin. Ne go bira ev çîroka def û zirnê û şara veya tişkî nake. Tu welato rê çênebûne. Şoreşa Berzanî ji şoreşa Rojava xurttir bû. Şoreşa Qasimlo wek a Rojava bû. Qadî Mihemed welatek çêkir, welat îlan kir. Ne cumhuriyek îlan kir. Ne kantonek bû ya deh kanton bû. Ne fe yanî çîrok ne a def û zirnê yî. Çîrok a zanebûnê yê û a xetata ji musteqbel pîlana em çêkin. Ne hêvî û xewna. A zana ez û te di xewna de ne xewna di xeyala de ne. Divê pîlan hebin. Tu perarê xirç bike. Tu nifta min destê te de yî. Genmê min destê te de yî. Ez û xwe. Xanima min dibê tu kê ne? Mamoste. Min got ez û xwe ne. Ez. û xwe ez van tişta xwe dibêjim. Ez vê dozê xwe dikim. Millet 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 ev mijaraya îro têgihiştiye bi rastî û têgihiştiye qiyadatê me tev dij Kurdistanê kar nake. Mixabin. Lê ew hêza zengilê têxin nusê pisîkê dîn tune. Lê wê çê bibe, wê nîzîk çê bibe. Ev azadiya di ser van rûpela evaya ne henekek ha li malê xwe me newêrî bû bêjin ana em li nav koma û di civata de û ser Facebooka her kes a dilê xwe dibêj tu dibînî bê çi qeysî a dilê xwe di Facebookê de çi qeys insan vêna te dibêjin vêna min dibêjin dêmek Me tev da pirsgirêk nas kiriyê lê vekirina wê hîn qey hîn wexta yê nehatî, ka hîn zû yî, ka hîn nizan. Yanî problem çi ye ez jî bi xwe nizanim, nizan. Ez fikirim mamoste Enes, ez dibêm qey em herin cim û caxekî çênabe û em herin ber destê meselen cim textorekî çênabe, Hekîmê Luqman mir, Ez te vê çêkin ha. Dibê wek te televîzyonek çêkir, wek te qenatek çêkir bi destê xwe, bi imkaniyatê xwe te televîzyonek çêkir. Ji ber ku tu çû, ez jî çûm. Kîjan derî û pêşiya min girtî. Mamoste Es'ed jî wek min, mamoste Ehmed jî wek min e. Bi hezaran mamoste wek min. Çûne kîjan derî lê xistine, subhanallah wê yek derkeve. Ma kuro cennet te qey tê derî ji min veke. Ma deriyê cennetê yê. Ne deriyê cennetê baba. Û tu ne bi xêra xwe didime. Ev tu bi xêra welatê min e. Tu ax tu xêratê welatê min dixwî. Problema me mamoste mamoste wiloyî em muttefiqin lê tizani problema me çi yî Kurd her yek a li xwe nake. Em tiştê ez karim pê ez nakim. Problema me di vir de yî me bikira em ê ne di vê rewşê de ba. Di wê baweriyê de. Lê em li bende yekî nigem bibin piştgir jêr. Dîsa zê veger qey xedera İsa anha nayê mamoste. Ez dorê tim we hûn jî بالضبط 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 قولوا gelkî spas deng li dinê bi em ê herin cem mamoste Ejder wa hat xêr hatî mamoste Ejder Xêrdar bî. Muhammed Sîno Girêş dibê helbestek dibê yarê mamoste Ejder Kemal ku qesîde xezeliye thaniye xezeliye مع مودتي azad tu dibêjin nabêjim kêfa te yî tu azad fermo Ti kêşe niye. Ya fermo Em ê jêr bibêjin. Di nav nîşana canê. Şêrîn û nêrgiz û jan e, lêv şekirê ser ziman e, gul şîlana dil û can e, mejî sewdan û raman e. Aho çeleng û zîlan e, por zêrîn e, çav kevan e, rû berfa lat û sîpan e, qirik hilî û mircan e. Dêm gezo ji min leylan e, bo min derman û dîlan e, Reha jînê bid min dînê, tu belhema ser birînê. Sal wêran e lê tu zane, rojgarê biriyê civan e. Mijûl bûm ez bi te canê, wek serxweşê li meyxanê. Mam qeyikê li derya Wanê, girtî me ez di zindanê. Ronak jê fener û find e, serê biska li ser zend e, erîcwana şar û gund e, serê min ji ber wê bilind e. Ne duhêjê sincê qîza ye, pir buha ye ne arzan e. Sîng û berê wê ciwan e, serbixwe ye, xweş civan e, pergeha ejder da can e, dûra wan a dil û can e. Ez ê vêya li ser Kurdistanê bêjim. Riyaxî tu zû direvî wey yek din bê. Na wela nêt nêt qels e. Gelkî Fermo. Daxwaza her mirovekî her kesî Kurdistan e. Daxwaza me gişa ye. Ya wek Kurdistan xwe dike mirovek û bi mirove diaxive. Min wilo nivîsandiye. Dibê newal û sîpan û zinar im girtiyê dijminê har im dîroka tariyê reş im xwîniya neyarê xwar im. Şerpeze me pêt û ar im lê agir û dûman im ez. Hêsîr im lê pir bêhal im her girtiyê zindan im ez. Xwîdan û xwîna gela me lê Kurdistana we me ez. Kurd nalin bikuvan in. Her jiyan ji wan gerek e yekîtiya xwe hûn çêkin. Tank û topa te birêkin, agirê berxwedan pêxin, her çar kenara bi deng vêxin, Newrozê nû agir vêxin, serê dijmin palte lêxin, azadiyê diyarî dêkin, wek heviyê li holê kin. Spas. Gelekî spas. Spas xweş. Xweş bî. Yek din bê. Berî dihere. Wekî nê ta tewlo sabitiyê me te zaft kirî bêj. Xweş. Ez ê yek yekê bêjim min nivîsandibû çirojiya Seydayê Nemir Seydayê Tîrêj. Divê gela wê jê banga sibêt û tîrêj ronî daye qada welat te ji mêj. Bilaş bar kir ji vê zemîna sêreng şûrê te ye ji kalana diçe ceng. Xama zêrîn jê diweşe xêzê zer belav bûye bi nîgarên sor û zer. Rak silava ji dilê xwe yî xemgîn, ji postxana bigîn canê cegerxwîn. Bilbil li pê te ji xema kir fîxan, perwer bi dilkî kuldar kire stran. Çima te ez xelat kirim nav ejder, qey ji bo himber neyara bikim şer. Bê xem di bihuşta Yezdan tu bijî, rex xanê û cizîrî hingiv mijî. Mehdera dilovan barî li gorê, bibe mêrgû û çîmen. Li hawîrdorê. Ay dest xweş spas dest xweş bê ejderê hêja. Em ê herin cem Esad bavê Talaz. Pêş. Te çi hazir kiribê em tu azad û em amade ne. Em guhdar. Spas. Bêguman wek te bêjim em herin bê mêl xwe vegerin em nikarin em ser xwe biqevêzin. Me hîn me hîn welat nedîtine. Bi me'na welat wilo bi azad tu tê bijî te nedîtin. Ez dibêjim welat çi ye? Ne xêza sînor e an paytexta gewre ye an desthilatên kevir in, efwen an destgehên kevir in, an desthilatên bêdil in, an serokên setemkar in, welat ne zindan e birano. Tu nikarî bisawêrê min Ez xwedî hest û hizir im, ne kole û bêvîn im. Divêm xwedî pînoz bim, divêm xwedî pînoz bim. Birêsim helbestên xwe, serxweş bixim xort û keçên xwe. Biçînim dar û zeviya, dakevim newal û çiya, bê qeyd û bê felaket divêm welatê xwe bim, wek hevalkê bi min re bin. Ne setem karê min bin, heger bihuşt wê hebe, bêguman wê çaxê wê welatê min be. Bêguman. Ev welatê me yî spas be. Me welat nedîtî. Em dihîn alim qala welata dikin û qala azadiyê dikin me tiştek nedîtî. Hêviya me Xwedê em wî welatî bibînin û em karekî jêr bikin. Em ana karekî jêr bin da em bigihênê. Yek din. Ez ê kela dilê bavê diyar hênik bikim. Ew jî wek midagirtî xuyayî. Fermo. Bêj. Fermo. Bavê diyar îro tu. Pişta te tune bi tu tune yê. Mixabin yanî. Sînorek bû sînorek bû biçû welatê xwe te tu ne di cîna de ba ne di partîna de ba tu bê xwedî bû. Ji bo wilo yekî hat bêhna wî teng bêhna wî tengê zilamê xitiyarê got wela hema min zanîba min ê bavê wan şewitandin. Min got ji min bê çi meseleyî got hal û mesela min Min çûyî ji mir dê şeş mehê din tu nare. Wa ew şeş mehê din çiro got wela. Min got ez birê te me ez ê ji te re deynim. Ez bêm heger te bivê tu bijî duvê tu bêje her bijî. Her bijî. Heger te bivê tu bijî divê tu bêje her bijî. Kî dekeve ser hovikê çepkê te jêr amade bî. Hewar alê çip te kirin. Hewar alê çip te kirin laşê te qet qetê kirin. Rengê ciwan ji te birin. Keskesor ji hev cuda kirin. Sînor di nav dirust kirin. Her kesî rengek ji xwe birin. Li hin devera sor kirin, li hin devera kes kirin, li hin devera zer kirin, li hin devera spî kirin. Renga ser hev qêrîn kirin. Renga ser hev qêrîn kirin. Alê nifir li wan kirin. Go we laşê min perçe kirin. We rê ji ala reş vekirin. Miletê min winda kirin. Pelê gulên ber ba kirin. Dayikê me bi girî kirin. Ji bo berjewendiyên xwe miletê me xerab kirin. Bê ol û bê wijdan kirin. Bira li bira har kirin. Ab ji birazê dûr kirin. Xal û xarzê ji hev qut kirin. Heger te bivê tu bijî, nêzîkî rastiya wan nebî, tê di babîsoka wan herî. Divê rû ne rûê te be, qîna li ser dêmê te be, mîna mara renge reng be, çermê xwe her dem biguherî. Heger te bivê tu bijî, Şabaşê li her derê bikî, pesnê wan bi vir ra bidî, tiştê biçûk mezin bikî, qilşê demê şayîk bikî. Hawar Kurdo li xwe vegere. Hawar Kurdo li xwe vegere. Heger wê ev rewşa we bî, ti car hûn bi ser nakevîn, ti car hûn bi ser nakevîn, ti can hûn bi ser nakevîn. Spas. Gelkî spas. Gelkî spas dest xweş. Em bên mixabin têrê nakê em bên rastiyê em tev dizan rastiyê. Rewş ev. Gelkî spas. Tetcan. Gelkî spas bavê Talas. Te di do gotin ya yek bavê Talas? Min di do gotin. Bik Asya. Em ê herin cem Erdeşêr. Ez ê Asya jê agir pêxim îca. Ji xwe tu germ bûyî. Wekî tu germ bûyî ji bo te agir pêxim. Her hebî, her hebî. Fermo. Babe. Bêguman em di demek xerab dijîn. Demek pîs miletê me jî rezîl bûye û em jî tev vî miletî teb'en. Şoreş navê nema şoreş e teb'en mixabin teb'en. Ji ber ê li ser siwar hatin pirr in. Em em behdilî ne. Ji bo wilo ez dibêjim demê wa demê tu ne tu demî. Tu ne spî ye ji rengê kevoka aştiyê. Tu bi kulî bi derdî ji rengê kefenê miriye. Tu ne keske ji rengê şaxê zeytûnê ye. Tu keskekî tehl e, mîna dara ziqûmê ye. Tu ne sor e ji rengê gula cûrî ye. Tu ji rengê xwîna zuhabûye yan di kolana dirijîye. Tu ne zer e ji rengê roka zêrî ye. Ti zerekî mîna elema li ser birîna axiviye demê. Tu ne bi eşqê mîna evîna min î. Tu ne rengîn e mûna buhara min î. Tu reş e mîna tariya gorê ye demê. Tu ne piştgirî mîna çiyayê min î. Tu ne dilovanî mîna dayika min î. Tu çi yî demê? Tu bê dil î, bê wijdan î demê. Te hêviyê min tev rijandin demê. Ez pir geşbî bûm go azad bim serfiraz bûm demê. Ez pir geşbî bûm go azad bim ji zincîr û qeydê berê. Ez bi hêvî bûm ku azad bim bimêjî û ramanekî nûjenê. Ne kole bim an bin çav bim an bin dest bim ji bilî setemkarê vê demê. Ha çi kîna te bi mer heyî demê. Ji roj roja xwe dim aştîxwaz in, gulfiroş in, Çendî rondikin ji xwînê dikin dirîn li ser rû hinarkin dayikin me yên mendalin me. Çendî malbat, çendî malbat ji hev dûr ketin bi hêsirin zuha demê. Çendî milet koçber kirin ji ser xaka xwe. Çendî milet penaber bû ji dervî welatê xwe. Çendî milet hatin kuştin ji bêçariyê li ser sînga te. Çendî milet, çendî milet hatin kuştin di nav pêlin derya te. Çendî û çendî te em kirin bêqîmet, mêvanin giran li cem dostê xwe demê. Te hişt kulîlkê hewşê biçilmisin mijûl bibin demê. Te hişt dergeh û pencer hawar bikin li ser xwediyê xwe demê. Te hişt kevir û kolan hêsir bikin li ser kelkê xwe demê. Te hişt û te hişt em pîs bibin, parsek bibin demê. Hawar demê. Ev çi şoreşa bêserî ye demê. Ev çi seriyê bêhêvî ne demê. Bêbext demê, bêdil demê, bêsij demê, xayin demê, ax demê, ax demê. Deng. Dest xweş, dest xweş. Gelekî spas lê wellahî îşê demê ji me tune em ji xwe re nakin dem ji kesî re nake. Lê îca lê em ê kiriye kelemê. Em ê gazna ji demê bikin û em ê dua jî ji Rebê xwe re bikin me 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 ji vê rewşê derxin. Gelekî spas bavê Talaz ji van hestê te yî nazik re. Sağ Rabbî. Gelekî spas. Çixarakê bikêş. Bişewitîn. Erê bi Xwedê. Demek xerab, gelekî xerab. Mamoste Erdeşêr em ê werin cem te te çi ji me re Rastî me em guhdar in. Fermo. Tu çi dibêjî bibêj. Ez dixwazim yanî tiştekî ji bo mamoste Esad bêjim. Bi rastî mamoste hestî wî bilind in, nazik in, dagirtî ne pir pir yanî bi rastî helbesta berî veya jî ez li gor qenaeta min gor nerîna min yanî ez naxwasî gelekî wilo tişta zanim bes bi rastî gelekî xweş bû a dawî jî gelekî xweş bû Spas, spas. Hizrekî safî zelal e yanî zani çi dibêje çi dixwaze. Çavê te maç dikim. Çawa bikin? Gelek spas kardeş. Em koçerê riya dûr in, birîndar in, birîn kûr in. Em koçerê riya dûr in, birîndar in, birîn kûr in. Tî û birçî li van. Sebr û arama jîna min Tu dê herî ji ber çavê min Çare nayê ji destê min Lorî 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 kalê Sebr û arama jîna min Tu dê herî ji ber çavê min Çare nayê ji destê min. Renzanî şîrîn melan Erzan diçe îro stûban Renzanî şîrîn melan Erzan diçe îro stûban Eve mirina bi vî rengî Gelek tale zor û zûha Gelek tale zor û zûha Lorî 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 kamin Sebr û arama jîna min Tu dê helî ji ber çavê min Çare nayê ji destê min. Deng dinê. Dest xweş, dest xweş, dest xweş. Dest xweş. Yekê ji gotin û awazê xwe bêjim. Yeka vîndarî. Yê xweştir be. Jana vêvînê dil sot hêlînê dil sor şirînê gaval te dinerim. Jana vêvînê dil sot hêlînê dil sor şirînê gaval te dinerim. Derewan bes bikî dil dûr dûr nekî derdan har nekî gaval te dinerim. Derewan Va, bêbêj len. Dawrestin. nekî derdan har nekî gaval te dinerim. Her du hez kirine ne? Bêçarem demê karim tim gunehkarim gaval te dinerim. Ez im Dildarim ji te bêparim tim gunehkarim gaval te dinerim. Evîna rojan dicivîne gulan vî dilê nizar gaval te dinerim. Evîna rojan dicivîne gulan vî dilê nizar gaval te dinerim. Gaval te dinerim. Gaval te dinerim. Sebra min bê tenayê şirînê nûgihayê Sebra min bê tenayê şirînê nûgihayê Dest kuştin ez helandim dest berdame dinyayê Dest berdame dinyayê Ah aman çikrayê rê dûr xeber nayê Çavê min Dil xweş ket bê derman ji derdê yek ramûsa Dil xweş ket bê derman ji derdê yek ramûsa Te ne dîn û ne îman tereketin belayê tereketin belayê Aman şikrayê rê dûr xeber nayê Çavê min di rê de mayê Axo yaman şikrayê. germ bûyî. Dest xweş, dest xweş, dest xweş. Dest xweş, dest xweş. Yek din. Tu germ bûyî. Talas. Em ê ser Cezîrê bêjin, Cezîra me. Wê gelekî xweş bû. Cezîrê Cezîrê Bêkesim Cezîrê Xemgînim Cezîrê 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 Xemgînim Cezîrê Bêkesim Cezîrê Sînor li dil xistin Perçe perçe kirin Bê cî û bê war kirin Xemgînim Cezîrê Sînor li dil xistin Perçe perçe kirin Bê cî û bê war kirin Xemgînim Cezîrê. Xwedî ol û alim, birçî û tazî dinalin, birçî û tazî dinalin. Xwediyê ceh û genim im, birçî û tazî dinalin. Bo zimanê Kurdî Eşqa Kazî. Birçî û tazî dinalin, li nav kampa bêhal in. Xemgînim Cezîrê. Dest xweş. Dest xweş. Dest xweş. Cezîrê wallah Cezîrê xweş bû. Ê wallah law li Cezîrê. Xweş bû. Erê wallah. Mextar da me go me go bira dirêj kir. Mextar dijî hey dibê dijminê şofînî me millet nabînî. Me got. Zarokê min dibê te got. Wallah me millet nabînî. Erê te got. Me millet nabînî. Gelkî spas. Erê wallah xwedî ol û alin û birçî û taziyê dinalin. Her wayî. Wallah wilo. Wallahî wilo deng li dinê bê gelekî gelekî spas Erdeşêrê Internet jî kêmasî tê de hebin dewa lêborînê dikin me dixwest ji wilo xweştir be em karibin tiştekî xweştir bikin em karibin kêfxweşîkê têxin dilê insana de hevala meriva ew kesê me temaşe dikin me dişopînin ê ev ev derfetê me yanî ev zanebûna me ev me di pêşî digot ger ana Erdeşêr firqak muzîk pê re ba û televîzyonek asmanî ew bisewiranda kamîrê dîjîtal û ê wilo û ev ecîzê montar bo wilo wê wê Hestî bilind maşallah xweş bimîne wilo nabîn. Dengê xweş maşallah. Deng xweş e. Hestî bilind e dengê xweş maşallah. Dengekî xweş hestekî ra xweş. Yani li gor derfetê me, li gor waqe, li gor hebûna me, li gor em karin, li gor zarfê me baş e. Ha serkeftinê jê dixwazim. Belkî dengê xweş. Mala te ava û lêborî jêr navê em tev dizanin nêt li cî cî na ana camêrekî wayî danî saet xweş Adil Temo fî teqtî bil bes teqtî bil bes li cem te ger nêt zîîf be qut dik li cîna sûret dernaxe ana li Hesekê li cîna sûret ji binî dernaxe li Qamişlo sûret ji binî pir mêvan hene hevalê me dixwazin û em jî ez pir dixwazim wan bikim mêvan lê lawaziya nêtê problem û nabin nikarin yanî ji xeynî WhatsApp çêdibe Messenger çêdibe Facebook çêdibe hew Lê ev programê giran lawaziya nêtê nikarin derbas bin ji binî di. Îca lawaziyek hebe em giş zanin problem ji nêtê yî neşte yî. Gelekî spas em ê herin cem mamoste Ejder. Gerek ne? Ha. Ji bo em mafê kesî nexwin ya. Yalla. Spas mamoste Erdeşêr. Gelekî spas ji hestê nazik û tenik re. Gelekî spas. Te çi amade kiribî tu azad î li me em guhdar bikin û spasiya te bikin. Fermo. Spasî xweş. Helbestek hîwar di navêna keç û xor de bi nav nîşana mîr û mîrav. Mîr, serî rake kezî rengê, ji wê xemlê, ji wê pengê, şûxê şengê, demderengê, bi awirkê şaxda dengê. Mîrav lê vedigerîne, kezî zêr im ne sitêr im, li ezmana ez digêrim, ne asika li ber kêr im, şaristana li bajêr im. Mîr, Hela were cem min canê, ejder ji bo te zimanê, tu xanima li eywanê gula li pirê cîhanê. Mîrav, Neynikim li her deverim, çara serê xwe digerim, perwana wêrza buhar im, dil xemgîna niştiman im. Mîr, Ka hela were beyanê, desta bide min viyanê, tu hingivê dişalanê, ji ber çava nere canê. Mîrav, Ne Leyla me li baxa me, ne qadiyê çar çira me, kevoka deşt û çiya me ji azadiyê re beza me. Mîr, Bihuşt bi we waye geş e. Rûyê neyara tim reş e, di dîrokê çendî xweş e, ejder ji bo we nexweş e. Dest xweş. Dest xweş. Bavê Elen komentek dibê şter dibêje. Wala qelbe qewî ma txaf. Ma çima zê bitirsim ya kî ma min çi kirî ma. Ma min çi kirî ye heya ez bitirsim. Mamoste bavê Talaz Muhammed Sîno dibê mamoste Enes تطلب من bavê Talaz يعطي المجال شورش يلقي شعر أهلا من أبوه. Vallahi ya bo me hazır bes Ti derfetê bide me ji derxin. Ez ê bidim. Mamoste Ejder fermo. Yek din. Yek ser penabiriyê ez ê bêjim. Bê ser me bêjim. Erê ser me em tev di penaber in. Bê ser me bêjim. Di welat penaber in bi xem û tim şevger in. Her deverê digerin lê tim jî em koçber in. Çima em bi keder in, şehbaz û rawanger in, xwedî maf û qeder in, cîhanê seraser in. Pêwendiya me yê hing vêr girêda dest û ling, awir tu jî wek piling, xwedî war û bi tiving. Di qadê de gelek reng, her kesî go ez quling. Erê bira tu hoşeng şehrezayê yek bi reng Bi her tiştî himber in di cengê de şerger in Xebatkar in rêcber in oldar in bi xincer in Çekvan in her dever in her demê bi keser in Zimankar in ejder in Penaber in li her der in. Hûn sax. Gelekî spas. Mixabin em tev dibûn penaber. Xwedê me rojekê ji roja vegerîn welatê me. Em tev li hêviya wê rojê ne. Hêvîdar in ew ro ne dirêj be. İnşallah. Gelekî spas. Tê Bavê Talas te şoreş amade kir? Şoreş, kawir lê mir. Kawir. Gelekî spas. Mamoste Spasî xweş, spasî xweş. Ava ava şoreşê mübarek. Êvara te xêr. Êvar baş Êvar baş şoreş. Êvar baştirîn wey Şoreş gerek şoreşek ba. Bavê te navkî giran li te kirî divê tu gorî şoreş. Ne bes xuyayê de xweştir e. Xuyayê jê xweşiktir e ji bavê xweşiktir e. Maşallah maşallah Xwedê te parêz fermo. Çi dibêjî tu azad î. Ez xaka zêrîn e. Ez jî xaka zêrîn im. Ez pêşmergekî dil bixwînim. Niviyê mîtan horî me. Qet natirsim ji mirinê. Ne ji fîşek û darvekirinê. Bendî qedera xwe me. Li vir an li dera hanê. Laş û canê min şêrîn. Em ê bikin bi qurban. Ji bo xaka Kurdistan, ji bo xaka Kurdistan. Her bijî, her bijî, her bijî. Gît te hefz kiribî yek din yek din. Yala yek din yala. Tev li şîrê dê bikin, tev şîv û taştê bikin, bi xwînê re bi rê bikin, wê dil pê kêfxweş bibe, wê mêjî pêşa bibe. Heger hûn min bipirsin, kî ye mêvanê şêrîn, ez ê ji we re bêjim, Ev e zimanê kurdî tîpê xwe zêrîn. Maşallah, maşallah. Şoreş maşallah tê şoreşek bi di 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 warê helbesta kurdî de. Zimanê xwe yê xwedî wî bihêle. Şoreş Şoreş şoreş. Zarokên bi ecêban. Te hefz nekir bi saet xweş. Saet walla bîr dike teqlîdan dike bi xîro. Maşallah Xwedê mute bandoran sere yerê on. Maşallah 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 Xwedê maşallah zamrê ter. Maşallah Diwarê wêje û hunera Kurdî de. Sağ be sağ be. Me xwest ev jî diyariya we bi yanî. Maşallah Xwedê biparêzin. Diyariyek meqbûl e. Baz ji xaletiyê mir Muhammed Sîno wî wî ev agahî gihandin min nizanî. Ew Muhammed Sîno gelkî dost in. Wî li min diellimîne ez nikarim pê. Erê walla. Divê min ez ê şoreş bêjim ha. Erê walla. Her bijî. Gelkî xweş bû. Spas ji te wî. Gelkî pê. Amade kiribê. Ez ê jî. Maşallah tim ez dibêjim û em tev dizanin wextê xweş zû dire. Maşallah saet bû 10 û 10 deqe ev 2 saet û 10 deqî ne. Maşallah. Ji ber xweş bû me hayim jê tune bû. Sağ biletî. Em em pişkekî ji qewla hinka ve dil geşkirnikê bikin em nema yaxî êm zû diwestîm ez hingî ez hestê xwe gişî dixim elbette ez diferitim. Ez nizanim be Mariftiya Newroza dikir ez tim germim tim bi alî wilo cemûr baltanî ji bo ez tim ji dixwazim ez hêdî hêdî bêjim pişkekî cana min nazim. Dernakevin. Erê wela. Sağ be. Bi baskê dilê min westiyan li ber dergehên evîna te. Min bixwîne bes e yarê, ez pirtûkek ji pesnê te me. Ne bigere û ne binere, kesî wek min tu nabînî. Min serê xwe ji kesîr dan nexist ji pêvî tîrêjin çavê te. Ez ne polat im li ber derdê te, ez ne senger im li ber lehiya te. Dê dil ovan be hey delala min, ez tişkî navêm ji pêvî reza te. Ev jî bo stran ji bo xortkî me hazir kirin. Herevî, herevî, herevî. Di helbestê wilo piçkî tûj di bavê Elen dibê cîkî ji xwe li cîkî bibî li deverekî dûr pê nabêjî. Pişta wî ji wî ne rast e îca ji a wî Em yaxî em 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 çi datînin bê teşkêr danîn nema wê ji tirsa wê tişkî wilo deynîn. Em ketine em ketine nîrkî teng de em nema wêrin bi alî evîniyê herin. Ev ê mî kevin ca jin yaxî berî istebîn me benim ma tê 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 çi bike tê bihasibî ser xortaniya min çawa. Fermo. Fermo yek din. Sab. Sab bi rastî jî Mirovê me piçkî mêjiyê wan bi alî madiyetê gelkî çûye mirovantiya xwe ji bîr kirine taban rewş xerab e divê me re hevdû hilgire ji ber wilo jî dibêjim ji bîr nek tu mirov e tu xwedî hest û soz e. Goya zemên ya te ye neke gemar û toz e. Ji bîr nek tu mirov e, tu ne hirç û ne hov e, xwedî hizr û raman e, biçînin gul û giya, ne fîşek û bombeya. Ji bîr nek tu mirov e, tu xwedî sinc û ol e, her dem li bala te be, mirovantî doza te be, wekevî doza te be. Ev jî yek ji wan e. Way dest Dest hest xweş. çaxin xweşin Razî bi Rabbî. Ji hestekî welatperwer derdikeve loma rast û durist derdikeve. Gelekî spas Em Bravo. Gelekî di vî karî de em westiyan bi rastî li vir me dev ji hemû tiştî berda. Me dev ji wek berê mişter got jî me wênekêş bûn me me gelek tişt xweş me me li welatê xwe çêdikirin. Em hatin vir em mecbûr bûn di warê mirovantiyê de îş bikin, alî mirovê xwe bikin, nexweşa, feqîra, xîzana. Êdî em teebî bi rastî. Îca em Gelkî îro gelkî îro û ji me re balkêş e ku em bi alî mirovantiyê jî herin, em miletê xwe ji bîr nekin, em feqîrê xwe ji bîr nekin, em ê kêm endamê xwe ji bîr nekin. Ji ber bi rastî em em divê em bi kêrî hev bên. Em bi kêrî hev neyên bi Xwedê kes bi kêrî me nayê. Xwezî. Ji bo wilo em ev bangawazeke in û hestê mirovantiyê divê tim berz biçin. Xwezî her kesek li xwe vegere û karibe alîkariyê bi ez tim vêna dibêjim bavê Talaz. Belê. Ji ber min jî di vî mecalî de heta roja ez hatim min kar dikir. Xwezî her kesekî kari alî merivê xwe bike ne mirovantiyê. Merivê xwe. Dêmek kes bê meriv tune. Rast. Wê rewş gelekî baş ba. Em ê ana li kesê li Ewropa û li Kurdistanê jî rewşa we baş. Rast. Ge her yekî alî merivê xwe bikira. Ne mirova tevda, merivê xwe di wê baweriyê de yek di astengî di astengiyê de nedima. Ji ber kesek li Rojavayê Kurdistanê îro ê mane Kesek ji wî tune gê lawkî wî, qîzek wî, yan birakî wî, yan xwehek wî, yan lawkî apê wî, yan lawkî mustehîl yek bê van kesa ji derve heyî. Her yek alîkariyê bişîn wê ew rewşaya wê xweş bibe. Taban hene û pir dişînin û hayim jê heyî û ez mutabi'im û rojê mehê mehane yanî sedhezarê dolara dikeve Rojavayê Kurdistanê. Rastiya rastiyekê ge ev tiştaya heye alîkariya merivtiyê heye ji wê astê hinek derketine. Yanî ne a merivê xwe tenê dikin bi rastî. Lê ne ne her kes in. Hene hîn ewail hene bi rastî gelkî feqîr in bi rastî. Bi rastî ana li Hesekê li bajarê Hesekê Hene hîn bê mazot. Mazota buha hey. Rast. Îro ha berfi ev ev heftiyek berfi naqis dogo naqis sittê. Hîn bê soben hene bê sobe. Goyaxî litra mazota hur a a buha bi 600 û 700 wereqî. Ewa el hene do eş hesekê hatin. Ewa el pir hene nikarin. Mixabin bangewaziyek pir qencî xwezî her merivek Merivê xwe ji bîr neke. Berî mirovantiyê merivê xwe. Gelkî spas bavê Taraz. Çavê min gelkî bi xêr. Gelek spasa te dikim. Û hestê te re û ji karê te re. Em ê herin cem Erdeşêr. Belê. Em tên dawiya xelekê te çi amade kirbi. Me dawî ser qulab tî taban. Fermo. Me hûn westandin lê bi rastî ez pê nehesiyam. Xweş bû. Xwedê me mane mişter do me me sozek danî bû me got me hinkî li cem te bin hinek cîkî din bû. Xwedê adim lexo kir destê min nema ji te bû. Her bijî her bijî. Erê Xwedê. Xweş. Xwedê me etizara xwe xweş valla. Ya. Stranekê ji gotina awazê xwe be ji bes pêşî de pir insanê me hinek hevalê me hebûn wilo tev li vê bernameyê bûn û. Comment şantin ez slava ji wan gişar dişînin mam êg tedî ez wan nas dikim êg ez wan nas nakim slavêm ji wan hene berî êg ez wan nas dikim. Mamoste Bekir, mamoste Delîl, û mamoste Helîma Xelef, mamoste Mihemed Sîno, ez Delîl Omer şevbaş ji we gişar şevbaş. Ez stranekê ji awazê xwe û gotinê xwe bêjim bi hêvî min dilê we be. Fermo. Çavê Bi êmê bera heval li min gul ez nabînim komenta nabînim hûrim çavê min jî nabîne. İnşallah zê dûr vegerim zê ez ê çavê hemiya maçî kim. Waya piştî piştî xelek xelas dibe îca em ê lê vegerin û em ê li komenta vegerîn bi rastî ez di xelekê. Ez bînim tiştin derkeviz nabînim bi rastî. Ez di xeleka dibêjim lê îca em sênê ez min pir Comment negotim lê borîn ez tev da dixwazim lê em ê li wan vegerin. Fermo. İnşallah, inşallah, inşallah. Ez ji çavên te hez dikim Ez pir bêriya te dikim Ez ji çavên te hez dikim Ez pir bêriya te dikim Hezkirina te bûye çiya Nikarim pê dirapelikim Hezkirina te bûye çiya Nikarim pê dirapelikim. Dixwazin me dûr bikin Leyla na te himêz dikin Dixwazin me dûr bikin Leyla na te himêz dikin Hezkirina te bûye zindan Naxwazim xwe rizgar bikim Hezkirina te bûye zindan Naxwazim xwe rizgar bikim. Gelekî spas deng li dinê be em hêvîdar in. Dest xweş, Bijî, dest bijî, xweş bijî. Me mamoste. ev di demjimêr û 20 Rastî carî stranê te top in stranê te maşallah. top in maşallah. Me Erê wallah. xweşiyek Vaya xist bi dilê em mücamele tê temaşevanê tineyî me. bi rastî maşallah hestî bilind in. Xweşik e. Hêvî Şahada hêviya me ew e ku me ev du demjimêr û 20 carî Me xweşiyek xistibi dilê her temaşevan û bîneran de û di pêşerojê de em hêvî dikin, em hêvîdar in ku pêşerojek xweş û geş li pêş me tev dabe. Dawiya her tiştî tê, dawiya programa me jî hat. Gotina dawî mamosteyê hêja derbarê ez Belkî tiştek te dixwest bêjê, belkî pirsek me ji te nekir. Fermo. Mamoste. Rastî gotina dawî û a pêşî tim hezkirin lazim. Hezkirin. Hezkirin dawî jêr tune be. Hezkirin gelekî baş e. Ew ya a gê dihêle însan jiyana wî berdewam bibe û berê xwe bide ronkayê û xweşiyê. Zed yanî tiştiyek ez dixwazim bêjim bi rastî Hêviyek ji xwedanê mezin heye. Ji Yezdanê dilovan heye ku vê reşî û vê te'liyê ser welatê me, vê xemê yanî vê vê mijê ji ser vî welatî reh jê ye û aram bibe welatê me û ji bo ji bo bernama te û ji bo te û ji bo her du hevalê hazir û ji bo temaşevana jî ez serkeftinê ji we re dixwazim. Bi hêviya serkeftinek ji bo demê bê jî yanî serkeftinek mezin. Tiştnî hêja û bi qîmet inşallah te bi dest bixîne. Spas, gelekî spas. Gelekî em kêfxweş bûn bi beşdariya te mamoste Erdeşêr û bi rastî me yani ez pê nehesiyam tu carî kêm xelek zêdeyî du saeta me kirî gelekî spas ji te re hêviya me û rojên bê em bêtir û bêtir hevdû bibîn di xweşiyê de. Gelekî spas. Hazir im mamoste. Ez her tiştê me ji bo çand û hunerê û ji bo te hazir im mamoste. Gelekî spas ji bo te. Gelekî spas. Rêz silav ji bo her diya jî. Mamoste Ejder gotina dawî fermo. Gotina gotina dawî fermo. Ronahîkê bide Gul TV li dema pêş ji bo çand û hunera kurdî bi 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 te bi te bi bi petî yanî bi resenî bide pêşerojê ji bo çand û hunerê û lêborînê dixwazin ji heçê ku bi mer peşdar guhdara me guhdarbûna me kir Me komêtê wan nedî, em lêborînê ji wan dixwazin. Em ê lê vegerin piştî xelek xilas be, em ê lê vegerin û em ê şukra wan bikin, spasiya wan bikin ji bo guhdarbûna wan û serkeftinê ji te û mamoste Erdeşêr û mamoste Es'ed dixwazim û her serkeftî bin. Ev ronahiya çandê yanî. Gelekî spas. Gelekî spas mamoste Ejder. Hêvîdar pêşerojek xweş û geş ji bo te û İnşallah. Bi tevayî, bi tevayî inşallah. Gelekî spas. Tevayî. Spas xweş. Mamoste Esad fermo. Gelek spas dubare ez di serî de aramiyê ji bajarê Delar Hesekê dixwazim. İnşallah sersaxiyê ji şehîdan dixwazim û ez xweşbûn bûrandinê jî ji birîndara dixwazim. Ji xelkê me yê Efrînê, ji xelkê Serê Kaniyê çi bajarê me yê dagirkirî evaya divê me re tim di bala me de bin bêguman. Ev wek hestê me re yê mirovantî jî û ê netewî jî teban. Ez serkeftinê ji Gul TV dixwazim. Ez bi hêvî me hûn her berdewam bin û wek te ştexalî bi rastî ew gotina te yanî hukme wî di raya min de diwestin bes em narawestin înşallah. Hûn nerawestin dîse ez dibêjim ez silavê min ji hemî temaşevana re hene û bera lêborînê ez dîs ji wan dixwazim ji çavê hemiya maçî dikim ku min komentê wan nedî me nikarîbû li wan vegeranda. Ez dibêjim înşaellah pêşerojê de rojin xweş û geştir bin û em li pî hev bin, em hevdû hildin, em hevdû neşkînin ji ber ev serkeftina mileta hemiya ye. Ne mere mere hevdû hildi êd na me piçkî siz bi mere power bek enerjîk bi jêre mere wî bidevşîne pêş di ne wî na vekşîne û hestê wî û moralê wî bişkîne ez dî serkeftinê dixwazim û spasiyê dixwazim û lêborînê jî dixwazim ji hemî teverşevana wek min got û ji ez gelkî kêfxweş bûm jî bi naskirina her du mamosteyên birêz Ez serkeftinê ji bernameyê te jî dixwazim û spas bi ser qurban. Spas. Gelekî gelekî spas mamoste Esad. Gelekî spas. Temaşevanên hêja û delal, bînerên hêja em hatin dawiya xeleka xwe. Di xêr û xweşiyê de bin ta şemiya bê. Hêvîdar in ji mamosteyê me yê hêja û delal ê li me temaşa kirin û ê dikin û ê wê bikin ji ber xelek li ser Facebookê dimîne û tê temaşekirin. Piştgirî ji bo mazal projeyek baş e, piştgirî ne pir yanî asteng e. Na wallah. Dema tenê ev xwestek e. Min ji Erdeşêr lê xist, taban vêna ez ê bêjim û tim ez dibêjim. Wextê dibê na xuyayî nabûna wî yanî ket serê min tişkî mentiqî ye wela ez li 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 dawetekî cem me heyî. Ez ne yanî em em zanin em ji hev derdixin. Ne ez nexweş im. Xuya yî. Lê dema sedemek nemantiqî bi rastî xwezî ew tune ba, xwezî. Gul TV ji bo we yî lê bi we yî jî bê we nabe ji ber programekî tenê em dikin heftane yî du saet in kêmtir î zêdetir î wek rehnkirina Dawûd dest me de yî. Ji ber ne tiştek li piş wê heyî ne li paş wê heyî. Yanî saet heşt ew heşt e dest pê dike. Lê va îro me nîv saet bi ser xist. Hêviya min ji mamosteyan tev da piştgiriyê bikin tenê bi erêniya mêvantiyê tiştek ne me ji we divê û ne we ji me divê. Ne em ji we li çepka dixin û ne hûn ji me li çepka dixin. Dawiya xelekê gelek gelek spas bi navê xwe û bi navê Gul TV ji mamoste Ejder Îsori û mamoste Erdeşêr Xelori û mamoste Es'ed Enterri û hêviya aramiyekê bi dawîbûna vê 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 vî ewrê reşî bi ser Hesekê de. Ez hêvîdar im ji ji Xwedayê jor îro razên ji ber ev diro ra nezane rewşa wan hebû. Lê berî em derbasî xelekê bibin gotin îro gelekî teqîn bêtir bû dê yanî wek nîşana bidayîbûna wê bû inşallah. Hêviya me aramî ji Kurdistanê tev dîre û cê cihê gelkî lê gûr dibin mîna Hesekê hêviya aramiya îro em jê dikin û şeva we tev da bimîn xweş bîner û beşdarên hêja û mêvanên berêz û silavê me ji Selah Bavê Ednan re ew jî tê de bû ana jî xwezî tu jî bi me re ba. Ta şemiya bê bi xêr û xweşiyê de bin silavê min ji we tev dar hene yek bi yek. Gelek spas mêvanên me yî hêja û delal.